Dem baş temaşevanên hêja bernameya xwarina malê bi pêşberî we ne. Xwarina me îro çêkirina kibê bi lebeniyê em ê çêkin. Ji xwe kibê bi lebeniyê cûr bi cûrê wê tê çêkirin. Kibê bi lebeniyê tê qelandin û di nav lebeniyê de tê kelandin û bê ku tu biqelînê dikarê di nav lebeniyê de bikelînê. Em ê îro Em naqelînin, em ê di nav lebeniyê de bikelînin. Ji xwe xiradê ji bo kibê bi lebeniyê lazim sindik e, sindikê kutilka ye. Ev yanî ji bo hevîrê wê ye. Em dikarin bêjin ji bo biharatê wê jî kemûn û xweyê û bîbera hûr û bîvazik ev beşirandî ye pir hûr divê pir hûr bê. Û ji bo navka wê jî goşt jê re divê û ji xwe bîvaze û eynî demê de bîbera hûr, bîbera reş û gûze û simaq ev ya jî yanî ixtiyara min yanî her kes simaqê nakê û ji xwe dimsê hinara ye. Û eynî demê de ez bexdûnê jî dikimê. Yanî hindek kes dikarin nekinê jî. Em ê niha dest pê bikin hevîr binimînin û bidin alî û em ê dest pê bikin navka wê çê bikin. Ji ber hevîr hindek yanî dem jê re dibe şixulê ribik saetê 20 deqa divê bê nimandin. Ji xwe bi qasî tasikekê sindikê gire niha me Me xistî sînîkê û qasê tasikekê jî sindikê hûr em ê wê jî vala nav bikin. Yani em ê her du bi hev re binimînin. Ji bo biharatê wê jî me gotibû kemûn ji bo wê divê em ê bi kevçîkî bi qasî kevçîkî tije. Ji ber yanî ev ya sindik bilxur e tu kê bê bilxur e. Bi xwe sindik nefxa çê dike, kemûn ji bo nefxê ye yanî û tama wê jî xweş dike teban. Niha bi qasî kevçekî jî xwe yê em ê têkin. Em dikarin yanî carek din lê binerin kanî xwe jê re divê em dikarin têkin. Û bi qasî kevçekî jî bîbera hûr em ê têkin. Waviya bîvazike pir nemezin bû çûçik bû. Me beşirandî ji ber divê gilikî hûr bê yanî ne negir bê. Em ê niha vê mukewinatana gîş li hev xin bira hevdû xweşik bibînê û em ê avê vala ser bikin. Xwe av a germ e, av ne cemidî ye. Lê em gelkî nikarin avê têxin ji ber çêkirina kibê bi lebeniyê divê yanî hêdî hêdî di ber re tu tim avê bi kar bînî. Em niha nikarin derbikê têkin wê yekser nerm bibê. Niha bi qasî qedehekê em ê avê têkin. Û piştre em ê lê binerin. Hêdî hêdî yanî bi wextê bi firikandina wê re divê me re avê bi kar bînî. Ji xwe niha em ê neylon bidin devê wê. Ji bo buxara wê dernekeve em ê neylon bidin devê wê û bihêlînin. Ji bo hinekî binimê em ê bidin alî. Ji xwe niha em ê dest pê bikin navka wê çê bikin hetanî hevîrê wê binimê û hazir bibe. Me gotibû ji bo navka wê goştê pez me hazir kirî bi xwe goştê ferûca jî çêdibe yanî ne goştê pez bi tenê me re karê ê ferûca têkê ê çêleka tu karê bi kar bînî. Niha bi qasî kevçikî ez ê xwayî têkim goşt û goşt dayînim ser agir û em ê dest pê bikin bîvazê hûr kin. Ji xwe em ê niha bîvazê di qasî di bîvaz mezin me hazir kirî. Em ê em ê bîvazê gelkî hûr hûr kin. Ji xwe niha em ê li bendê bin heta goşt hinekî çêbibe em binêrin. Heger pêwîstê we bi zeytê hebe em ê hinek zeyt qasî Qedehekê em ê têkin. Ji xwe goşt yanî bi duhn e. Eger pêwîsta wê nebe em karin goşt zeytê nekinê jî. Em niha dikarin bîvazê berdewam bikin. Ji xwe niha bîvaz me temam kir hûr kir. Me gotibû em ê bexdûniz jî hûr bikin lê em ê niha li goşt binêrin divê goşt çêbûbe em bîvaza bavê nav. Û bi xwe şixulê 5 deqa heye goşt li ser agir e. Me gotibû heger pêwîst neke em zeytê nakinê, ji xwe goşt pêwîst nake ku em zeytê têkin ji ber duhnê wê yanî baş e. Em ê niha li bendê bin heta bîvaz jî çêbibe, heta bîvaz çêbibe em ê bexdûniz jî hûr bikin. Bi xwe bexdûniz jî yanî her kes nakî dikarin têkin û dikarin nekinî jî. Yanî bexdûniz jî ez werê xavî dikim ê piştî ku li ser agir min danî ez bexdûniz davêm nav. Ji ber bexdûniz heger bê kelandin yan qelandin Tamek teal didê xwarinê. Ji bo wê ez bi xavî dikim na. Niha carek din lê binirin ji ber bîvaz yanî gelek jê re nabê. Şoxlê di sê deqa wê çê bibe. Ji ber bîvaz ne ne bîvazî spî ne bîvazî spî bin zû nayê qelandin yanî zû çê nabê. Niha em ê li bendê bin heta çê bibê em ê dest pê bikin biharatê wê têkin. Bîbera hûr me gotibû em ê têkin. Kevçî û nîvik ji ber bîberê me ne tûj in. Û kevçîk bîbera reş em ê bavînê. Ji xwe simaq û dimsê hinara û bexdûnis û gûz ev ya piştî yanî me agirê wê vemra em ê bavê nav. Bi xwe me kevçîk xwe yê xistibûye em dikarin naka tam bikin heger xwe wê kêm be em dikarin têkin. Xwe jê re divê. Qasî nîv kevçî xwe yê em ê niha têkin. Ji xwe niha şixulê di sê deqa çêbû bîvaz di nav goşt de ew jî temamî çêbûn. Em ê niha agir vemirînin. Ji xwe me gotibû em ê va xiradina em ê piştî ku me li ser agir danîn em ê têkin. Em ê niha baxdûnis têkin. Û em ê gûza têkin. Û hinek dimsê henara em gişkî naxinê sakê giş pir e. Ji xwe niha navka wê hazir e ji bo em têxin nav kibê bi lebeniyê. Lê divê baş sar bibe ji ber heger Heger piçikekî germbûn jî tê de hebe, tu nikanî têkê nav kibê lebeniyê ji ber diferitînê xira dikê. Em ê niha li bendê bin heta baş sar bibe û em ê dest pê bikin hevîrê wê çê bikin. Em ê niha vê bidin alî. A bira ji xwe re li vê derê bê. Ji xwe sindik me gotibû heger pêwîst bike em ê carek din avê têkin. Niha haliyen ne pêwîst e. Ji di ber re wextê ez mist didim yan jî difirkînim ji xwe yanî hebê wê vebûne nermbûna wê temam e û heger pêwîst bike ez ê destê xwe şil bikim û pê wê bifirkînim. Ji xwe divê piştî firikandinê jî em tewabîlê wê binirin ge heger kêm bê em dikarin têkin xweya wê. Ji xwe ev çêkirina vê hevîrê jî goşt jî dikevê nav daha. Yani tu dikarê goşt jî têkê nav goştê wek dibêjin goştê hebra ê bê bê dun. Mere dikarê têkê nav de lê ê me me nexistiye em ê tenê têkin navka wê. Yanî me xist navikê. Ji ber wê yanî tu dikarê goşt jî bi kar bînê hindek kes betata jî bi kar tînin yan jî nişe dikevê navê hevîrê de. Biz gelekî qewet û hêl jê re divêt bê firikandin. Ji xwe wayê şixulê deh deqa çêbû me hevîr firikand belkî min hûn bipirsin hûn bêjin çima çima bîvaz bi şirandî te xist nav de ji ber me hevîr bi desta çêkir ne ne bi makînê wextê bi makînê çênebê dibê bîvaz gelkî hûr bê. Yanî ji bo ku di nav de xuyanekê yan jî tenê tama xwe bidiyê û di nav de xuyanekê. Niha ji xwe hevîr hazir e em ê dest pê bikin kibê çê bikin niha. Bes em ê lê binêrin ka navka wê sar bûye sar nebûye. Heger sar nebûbe em nikarin bikar bînin. Navka wê jî temam e. Em ê niha dest pê bikin wê çê bikin. Ji xwe vekirina kivê dibê divê av li ber te bê ji bo destê xwe bikaribê şil bikê û pê vekê wan. Bi xwe ku bê lebeniyê çi qasa tenik bê vekirin ew qasa yanî baştir e. Yanî wek ev ye aha tenikbûna wê gelkî baş e. Em ê niha Navkê we têkin. Du kevçî û sê kevçî me re dikarê têkî. Du du nîv çê dibê. Yanî ew li gorî kibatayî ku mesela çiqasa mezinbûna wê hebê. Bi xwe kibê jî ji binî de tê girtin. Ji xwe wa tê çêkirin. Ji xwe destpêkê mesela me re kanê Bide binî gudok bike û dawiyê de dikarê wa bike. Ji xwe niha me kibê çêkirin û xilas kirin. Ji destpêkê de jî me got cûr bi cûrê wê tê çêkirin û rengê wê jî tên guhartin. Yanî hindek kes wa jî çêdikin kibê bi lebeniyê. Ji xwe niha ew hazir in em ê wan bidin alî û em ê dest pê bikin mast çêbikin. Ji bo çêkirina mast bi qasî du kevçî nişê jê re divê. Em ê du kevçî nişe têkin. Û niha bi qasî qedehek av em ê têkin nişê bihelînin. Û ji xwe niha em dikarin mast têkin nav de yanî mast li gor daxwazê ye bi qasî kîlokê ye mast. Yani bi qasî qedehek av niha me xistê da û belkî yani carek din pêwîst bike em qedehek din têkin. Em ê niha kevçîk xwey têkin û hema ribik kevçî bîbera reş. Em ê niha mast daynin ser agir û divê em her tev bidin heta mast dikelê. Wextê piştî kelî û pêva em dikarin kibê vala nav bikin lê wê demê em ê lê binêrin. Heger bixwazê yanî gelkî tîr bê em ê hinek av têkin û nanake temam bê em ê berdewam bikin. Ji xwe niha agirê wê gelkî bilind bê û em ê wê tev bidin heta bikelê. Piştre em dikarin agirê wê kêm bikin. Ji xwe şixulê 5 deqe çêbû mast li ser agirê niha mast dest pê kir wayî dikelê. Em ê agirê wê gelkî kêm bikin û mast Gelkî baş e. Ji xwe zeyta wê derket ji banî yanî rûna wê heye. Mast gelkî baş derket. Em ê niha dest pê bikin kibê têkin nav masta. Yanî çêkirina vê kibê di nav masta gelkî jê re navê. Şixulê sê deqe û çar deqe bes. Ji xwe em ê niha qelbik çûçik bidin wê ji bo ku kibê di nav masta xira nebe ji xwe xira nabin jî. Em ê niha li bendê bin şixulê 4-5 deqa û em ê agir vemirînin. Ji xwe niha şixulê 3-4 deqa çêbû kibê di nav lebeniyê de dikelê. Niha bes e em ê agirê wê vemirînin. Me gotibû ji bo xemlê em ê sanober bi kar bînin. Ji xwe bi qasî du kevçî zeyt yanî gelekî kêm ji ber kibê bi lebeniyê zeyt jê re nabê. Gelekî kêm ji bo em senober biqelînin em ê bi kar bînin. Em ê zeytê daynin ser agir hinekî germ bê piştre em senober têkin. Ji xwe heta sinober biqele em dikarin bînin ki bê bi lebeniyê vala bikin. Em ê niha kibê bi lebeniyê vala bikin hîn hew germ e. Biraz sênîkê da sar bibê. Ji xwe niha em ê dev jê berdin, zeyt germ bû divê em sinober têkin nav de. Yanî qelandina sinober tenê rengê bi wê bê guhartin ne gelekî li ser agir nemînê. Sinober wek xemlê ye ji ji bo kibê bi lebeniyê. Niha kirib li biniyê bi sinober jî bixemilînin. Ji xwe niha xwarina me hazir û amade bû. Di ber xwarina vê yanî di ber çêkirina vê xwarinê re birinc jî tê çêkirin, bulxur jî tê çêkirin. Lê me tiştek çênekir em ê werê bînin. Efiyet û nûşî can bê heya xelekekî din bimînin di xêr û xweşiyê de.